Hûn niha nivîseke li ser ekranê dixwînin ew e ku Erdogan riya çûyîna xwe ya ji bo Amerîkayê dikire. Em dizanin Erdogan piştî şeş salan yekem car e diçe devera seroktiyê ya Amerîkayê û Donald Trump dibîne. Di serdema Biden de qet Donald yan jî Erdogan neçûye wê derê. Agahî hatine belavkirin ku Erdogan riya xwe kiriye. Yanî bi pera çûye hundirê Amerîka. Çi kiriye? Herî dawî şirketa balafiran a Boeing ragihand ku wê Tirkiye 225 balafiran ji wan bikire. Ev helbet ev şirketa han Amerîkî ye. Hate eşkerekirin ku yanî êdî wê ev peymana kirrîna van balafiran li ser qesta bin. Yanî car bi car wê Tirkiye van balafiran ji wan bikire. Îcar li ser çapemeniya Tirkiyê hindek agahiyên balkêş hatin belavkirin. Got Erdogan berî niha bi lawê Donald Trump re hevdîtin pêk aniye. Erdogan jê xwestiye ku wê 300 balafiran jê bikire li beramber ku hevdîtinekê li gel Donald Trump peyda bike. Lewra ev gotinên han li ser Erdogan pir û pir tên belavkirin. Bi taybet di hevdîtina Erdogan û Trump de me dît ku hindek daxuyaniyên ne ji rêzê ên Trump di derheqê Erdogan de hebûn pir ew biçûk nîşan da û dîmenên wan jî gelkî li medya dîjîtal hatin belavkirin. Ji ber evê çendê ev îdiayên hikûmeta Tirkiyê ku dibêjin Trump bi xwe vexwendname ji Erdogan re şandiye, li gor van agahiyan Êdî ne rast e. Erdogan bi xwe çûye peymanek bazirganiyê îmze kiriye, gotiye ew ê 300 balafiran bikire hetanî ku Trump qebûl kiriye wî pêşwazî bike û hevdîtinê li gel wî pêk bîne.